اندامکی کمیتا نواندی یا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا د داخوانیەکێ de ragihandand ku pêdê ji destpêşxeriya Fransî ya yekrêzîkirina navmala Kurdî direve û hevdîtinên berdewam navbera çekdarên pêdê û rejîma Sûriyê de hene ji bo dubara vegerandin û radestkirina herêmê ji bo rejîmê bi awayekî fermî û dawî têne pêk anîn. Şehîn Ehmed endamê Komîta Navandî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di daxuyaniyekê de ji bo malpera Bas News got ku pêdê birijdî û berpirsiyaratî danûstandinê bi destpêşxeriya Fransî re nake û wek curekê ji planeke demkî bi mebesta derbaskirina qonaxa niha ji dûrpêçkirinê û pirek ji bo guhandina xwe ji danûstandinê navdewletî ji pêşeroja Sûriyê re bikartîne û dixwaze ji destpêşxeriyê bireve û pûç bike. Derbarê danûstandinê navbera rejîm û pêdê de Ehmed amaje pêkir ku hîn jî hevdîtin navbera her du aliyan de li ser dubara radestkirina herêmên Kurdî ji bo rejîmê bi şêweyekî fermî berdewam e. Navborî her wiha balkişan ser ku di Asûyan de projeyeke navdewletî ji bo dabînkirina ewlehî û aramiyê ji bo Rojhilatê Çemê Firatê li Rojavayê Kurdistanê heye. Ew jî diriya veguhestinê bi herêmeke ewleh. ji ber ku ew herêm ji hejmona Amerîkiyan e. Lê nakokê navbera hêzên xwecihî û navnetewî li ser herêma ewleh gelek in. Serkirdeyê pedekesê ronî xiste ser ku bingeha seqemgiriyê di wê herêmê de li ser serkeftina destpêşxeriya Fransî disekine ku curek ji li hevhatinê navbera her du aliyên Kurdî an ku pêdê û enekesê li ser rêkeftineke giştî di warê rêveberî siyasî û leşkerî û ewlehî de were pêk anîn. Şehîn Ehmed endamê Komîta Navandî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tekez kir ku garantiya ji bo cîbjîkirina rêkeftinê û pabendbûna pê vegera hêzên pêşmergeyên leşkerê rojin. Her wiha hebûna parastina navdewletî bi serpireştiya Amerîka be. Piştre hevkariyeke rastexîne ji hemû pêkhateyên herêmê ji Kurd û Ereban, Siryan û Turkmanan were damizrandin. Laliyekî din Ehmed serbar kir ku Rojhilatê Çemê Firatê li Rojavayê Kurdistanê baca şer û nakokiyên PKK û Tirkiye dide. Ji ber ku ew herêm rastî bi hevkuhertênên siyasî û bazirganî hatiye û lu tevgera leşkerî ya Tirkiye li ser sînûrê Rojavayê Kurdistanê ji ber wê nakokiyê ye û em dê bacê bidin. Lê hewl ji gelek aliyên xwecihî wek Encumena Niştimaniya Kurdî û aliyên cîhanî wek Yekîtiya Ewropî û Fransayê ji bo durxistina herêmê ji gerên nû ji şer û pevçûnan heye. Di dawiya axaftina xwe de Şehîn Ehmed endamê Komîta Navandî ya pedekesê anî ziman ku helwêsta Amerîkî derbarê Rojhilatê Çemê Firatê li Rojavayê Kurdistanê hîn jî nezelal e û herdem barovajî di daxuyaniyên berpirsên Amerîkî de hene.